سازیên civaka sivîl li Kobanê ji bo şermezarkirina topbarankerina togehên îslamî û rejîma Sûriye ji parêzgeha Heleb û bajarê Efrînê re xwepêşandanek li dar xistin. Xwepêşandanê dest pê kir ji qada azadiyê ta qada berxwedanê. Di xwepêşandanê de duruşmên dibe topbarankirin li ser sivîlan raweste hatin hildan. Meşeke bêdeng li hember va kiryarê nêmirovî li ser miletî me Efrînê û Şêx Meqsûd û sivîlên bêguneh li hindir Helebê de ku va komên çeteyê tundrew li ser va sivîlan dibe em van me xwest em van şermezar bikin û îdane bikin. Yek ji endamên saziyên civaka sivîl dibêje ku em bi erkê xwe mirovahî radibin û her bûyerek li dijî sivîlan pêk tê em şermezar dikin çi li deverên Kurdî û çi li bajarên Sûriyê ta Bakurê Kurdistanê. Çi komkujî çê dibe em ro derdkevin û em şermezar dikin siwan ji rejîmê ve siwan ji ketayebên İslamî îkoniha menatiqê Kurda qesif dikine ne tenê li Sûriyê li Bakurê Kurdistanê dîsa Kurdê me dibin qesfê dane dîsa em şermezar dikin. Saziyên civaka sivîl yên ku bi xwepêşandanê rabûyî heft sazî ne. Hemû sazî kar û xebata xwe li Kobanê berdewam dikin di warê fêrkirin û pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî ji şêniyên Kobanê û gundewar re. Baran Misko, NRT, Kobanê.